Digel bidawîhatina sala 2016 û hatina sala 2017 dumayîk roja îsal da. Çalakvan û rewşenbîr û welatiyên parêzgeha Duhok peyameke aştiyê ji bo tevî aliyên siyasî tinêrin û daxwaza bi dawîhatina nakokî û arîşeyên navxweyî dikin û dibêjin, Dem diborî tu me gelek destkeftî jê dest dayne û êdî xelkî jiyan divêt û dilovaniyê dixwazin. Peyameke ku miletê Kurd piştevanê hevgirtinê bit û piştevanê diyalogê bit de geh li meremêt xwe û rêgiriyê tundûtîjiyê û milmilaneya tund bin. Her heman kat jî de peyameke bo hemû kesek bizanit ku sal bo salê yanî wê wext zûyê çet û em ê gelek destkefta ji dest den. Lewma nê rawistiyan li 2017 bo diyalog, bo çareserkirina aştiyê bi mezintirîn peyam. Me vê dibêjîne wana ku bila ev kotre, ev firandina kotra sîmayek bît bo aştiyê, bo belavbûna aştî belav bît bifirît ser welatê me de wekî wa kotra. Hêvîdar in êdî şer dûmahîk bihe çunkî rastî xelkekê bêzar bû, xelkekê êdî spiyatî divê di jiyana xwe de, xelkekê welê hatî hemî jiyana wî tijî reşatî bûye. Pêtivî bi umêdek ye ku berdewam bît. Em hêvîdar în sala bihêt baştir bît. Çalakvanek jî di wê baweriyê de ye ku çarenivîsê miletê Kurd di sala 2017 de ye. Yan dê baş bîtin yan jî eva hey jî dê ji dest deyn. Lewra dibêjîtin Ya giring e xwe fêrî pêkve jiyanê bikeyn. Ew daxuyaniyê germ, ev ê dijwar, ev ê ku mirovî ji dikênin, kesê. Hewl bidin arîşe çenda mezin bê bi rêkê diyalogê çareser bikin. Hewl bidin xwe ê girtî bikin, bernameyekê hevgirtî çêbikin beramberî sala 2017. Çunkî eger hat û em ê hevgirtî nebîn, ê girtî nebîn li 2017 dê encamê şerê çaldîran careka dî peyda bineve. Cara dika dî miletê Kurd dê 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 zivrî teve xala ya ya sifrê. Lewma jî em hêvî dikin ku ew xal ne zivrî teve sibey nifşinî ne'leta li me barînî. Li bajarê Duhok û di xirvebûnekê de û bi nameyeka tijî kotrên aştiyê, welatiyên parêzgeha Duhok dibêjina aliyên siyasî stop li ser jidestdana destkeftan. Bi firandina kotrên aştiyê li parêzgeha Duhokê xelkê parêzgeha Duhokê di sala 2017 de daxwaza aştiyê dikin û daxwazê ji aliyên siyasî dikin destên xwe bikene di nav destên yek de û êdî bila dawî bi nakokiyên siyasî bêtin. Abdulsamet Rêkanî, NRT, Duhok.